Basî roj berdewam dibe her derbarê nakokên navbera ENKS'ê û TEV-DEM'ê me mêvandariya Talal Mihemed peyvdarê Tevgera Civaka Demokrat TEV-DEM ji Qamişlo me kiriye. Her wiha nivîskar û parêzer Hisên Çelebî ji Elmanyayê bi riya Skype'ê ji Hamburgê digel me dên her du em xêr hatin. Ez xwazim destpêkê ji Qamişlo dest pê bikim. Bûyerên roja Înê yên ku çêbûn di alî derketin xwenîşandanan her du jî wek got hinek nêzîk jî PYD ragihandin her du jî bê muhlet bûn pev ketin asayîş nikarîbana ji hev derxin û ji aliyê we ve wêneya ku hûn pêşkêşî xelkê dikin ji war dibêjin çawa ye çi çêbû roja Înê beşa camiya ya Fers. Belê silav û rêz ji xwe dema ku serkeftinên pir giring çê dibe û hêzê me yê eskerî dema ku pêş dikevin û hinek herêmê me yê Sûrî û herêmên Kurdî tê rizgarkirin û û bi aliyê projeyekî siyasî wekî Federaliya Rojavayê Kurdistan ku bê ragihandin û bi ser kev û hersê kato mevdû keve, em bala xwe din hêzek siyasî dixwaze bi atîfa milet bilîz, dixwaze şer'ê li hev xwe, dixwaze van pelkalbûngê hevdû xwe ev projaya û ev serkeftinaya yanî bi dawî keve. Ji xwe em jî dibêjin dema ku hêzek yan saziyek wek ciwanê şoreşger herin xwepêşandanekê bi wî rengê henê em jî dibên şaştiyê û û wilo jî ser wilo jî asayîşa hinek endamê ciwanê şoreşger girtin û niha di tehqîqê de ne bi tohmeya a ku yanî hicûmê bi xwepêşanda bes ev nayê wateya ku ew pêşandanê ku derkevin pêşadan şer'î ne ji ber dîsa jî em dibêjin zagonek heye gerek kesê ku derkev xwepêşandana rengê Opozisyonê bi kar bîne, Kurd bin, Ereb bin, çi bin di Rojavayê Kurdistanê bera kerim ku ruxseta xwe bisî û derkev xwepêşandana û rengê ku bixwaze bera bide diyarkirin. Dîsa jî em dibêjin ev karê ku tê kirin karekî ne di xizmeta Kurdayetê de ye bi rastî ji hêla ji bedêla ku bê xwestin destê xwe têxe destê hevdû de û li ser masakê rûnê û projeya me bi ser keve ku karibin Rojavayê Kurdistanê rizgar bikin. Derketina Ciwanên şoreşger yan jî xwepêşandana ENKS'ê kîjan ji wat mebesta te? Çawa min fêm nekir kak. Dibêje ew karê gotê kirin nakeve xidmeta ezmûnan har Rojavayê Kurdistanê heye di behsa kîjan kar dike derketina xwenîşandana ciwanên Kurd şoreşger yan jî ya ENKS'ê. Na karê ku enekesê niha dikin û ev ku bi atîfa milet dilîze û her carê ku pêşketinê ku çêdibû serkeftinê ku çêdibin û û bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê tê rizgarkirin û dema ku projeya me siyasî wê bi ser keve dixwaze bi atîfa milet bilîze û bi taybet dixwaze ala Kurdistanê ya ala Herêma Kurdistanê bîne meydanê û dixwaze van mesela li bin guhê hevdû xwe bi atîfa milet bilîze. Ez dibêm ev karaya ne karekî nake bi xidmeta Kurdayetê karekî din tê xwestin dema ku bixwazin bera bên kerem kin ser masê em hevdû geftûgoyê bikin bera bên em ê li ser em ê li ser gelek pirsgirêka nîqaş bikin rast e hinek şaştî hene lê bes bera kerem kin lê ne wala ez ji derve me û ez xelkê di şer'a de daxim kolana de ku hemberî va vî projeyê hanê rabe belê. Lê ene kesê ku derketibûn her tev serkird bûn ê ku xwenîşandan rêk xistibûn ne kesên ji derve wana tehrîd kirine. Hebûna ciwanên şoreşger li heman deverê li heman tewqîta ya ENKS'ê beriya hefteyekê ku ragihandibû, tu çawa tefsîr dike, şirova te jêr çi ye? Niha wekî ciwanê şoreşger, wekî gelê me ê Rojavayê Kurdistan hûn zanin teva xwîna ciwana germ e û her ciwanekî kêm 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 şehîdek wî di nav vê şoreşê de heye û her ciwanekî kêm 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 malbatek wî hatî talankirin di ber vê şoreşê de. Dema ku şer li serê kaniyê hat kirin gelek xelkê me zarokê wan şehîd ketin niha zarokê wan şehîd dikevin beramberî ev hêzê terorîst ê ku dixwaze şerê Kurda bike. Em bala xwe dênê ev kesê alîkar ê ku derdikeve van pêşandana dixwaze Nerîna wan kesê ku şerê Kurda dike, xortê me şehîd dixe, dixwazin piştgirtiya nerînê wan bike bi rastî. Em dibêjin. dibêjin rewş hesas e, gerek Kurd li ser masakê rûnên, geftugoyê bikin, ne wela me derkevin şaria û em bang kin, yanî rast projenê siyasî hene, ez muxalefe me, ez muarada me ji vî projeyê siyasî, projakî siyasî serê 100% hemû hêzê siyasî pêr ne mitefiq in, lê bes nayê wê wateyê ez derkevim şariê û ez şariê yanî kesê gomayî jî ez derxim ji bo yanî pêşiya vî projeyan dema ku em bi ser dikevin bi rastî. Belê. Belê ez berê xwe bidim Almanya cem Hisên Çelebî. Kak Hisên dem gelekî hesas e, projeyên yên rêveberatiya xweser nêzîk e ku bi tevahî 100% were pêkanîn ji bo pêdakirina jiyaneka xweş ji bo tevaya pêkhatin yên deverê hevre jiyanek li wê de bê bercestekirin. Wek nivîskar, wek parêzer yanî çalakvan rola we çi ji bo hûn va aliya bigihîn hevdû wek ku peyvdarê Tevgera Civaka Demokrat behs dike ser maseyê rûnên ji bo danûstandinê bikin, bigihin hevhatineke, rêkeftineke. Êvar baş bi rastî ez bal dikişîm li gotinek divê bernameyê jî terh dibe. Gotina ku nakokîn di nav di aliyê siyasî de çêdibin, di aliyê siyasî kurdî. Îro tiştê ku li devera me çêdibe berî çar sala, pênc sala heya ana ne nakokî di navbera di layên siyasî de ne. Ew proje a rejîma Esed heyî ku miletê kurd pêl miletê kurd bike, wîna bi ji deverê derxîne, mentiqê te'rîb bike. Meşrûa di proya dî proya a ku kurd a ku rejîm ji xwe re pêk hatîne partiya PYD ye. Lê partiya PYD gava ku vê proyekta rejîmê pêk tîne kesî pêşiya xwe nabîne ji ENKS û partiyê wê napêve. Tiştê ku çêbûye heya ana miletê kurd beramberî rejîma Esed e. Nenûkê rejîma Esed îro partiya PYD ye. Îro ê ku beramberî vê vê partiyê disekine ew ENKS ye û kesên serbixwe ne. Bi rastî tiştê ku ENKS îro daw dike dawek heq e. Ji ber ne ser masê hevpeymanek çêkirine û bi ser neketiye. Tiştê ku îro çêbûye ENKS partiyê wêne dawa kesê ku hatine revandin, kesê ku PYD ew revandine ew girtine dawa wa kesê hanê dike. Rewş ji gava em bîr dibin heya ne tim û daîm hesas e. Ti carî rewş nebûyî normal. Partiya PYD av ew a nakokiya de tîne meydanê û rewşê yanî xera dike. Ew êk destdirêjiya miletê Kurd dike, destdirêjiya xortê Kurd dike, çalakvanê Kurd dike, wa kolana direvîne, wa dixe hepsa de. Bera îro partiya PYD va karê han neke, ne hewcî kes derkeve kolana û ne hewcî kes derkeve xwepêşandana. Ev partiya hanê tiştna dike bi rastî rejîma Esed rejîma Sedam Hisên, Xamenî û çi partî yanî tendirewê Tirka jî ew kiryarê han nekirine. Tên îro ala Kurdistanê çewitînin zîmbola Kurdayê ku Kurd heme bi vê alê digihên hevdû. Yani ev rejîmê tendirew ê ku Kurdistanê xistine min destê xwe de wana negiyane vê asta hanê ku destdirêjiya ala Kurdistan. Tu nabîne ku em em zêderewiyê li ser aliyê PYD'ê dikin wexta em dibêjin ku Dijminatiya gelê Kurd dikin, dixwazin dever vala bikin di demekê de ku ew di ber de şer dikin. Em gelek deverên yên Kurdistana Rojava em dibînin ku talan bûne. Hem mêvanê me yê ji Qamişlo dibêje her malek şehîdek tê de ye. Derîben mezin, bacin mezin hatiye dan. Eger ne ne ji vê hêza ya ser bi rêveberatiyê be, bajarek jî nedima kevir li ser kevir Rojavayê Kurdistanê nedima. Ez dixwazim rêz û hurmeta me ji şehîda re û malbatê şehîda re yanî çi yekê ku kesî ge êş giye û derd giyanê wîna divê berî ji pênc sale heya ana û beriya wêna ji Kurda rêz û îhtîram ji wa re rêz û îhtîram ji şehîda re. Lê ev partiya hanê bi rastî bi mejarê şehîda divê divê ev mesele zelal bibe. Ev partiya hanê Wa ev miletê xortê Kurda dane kuştin. Wa miletê Kurda şandine Minbic û deverê dîk bi seda cenazê wa vegeriyane li li Qamişlo, li Amûdê û Kobanî û Efrînê. Lê ka beramberî ev bihayê han, ev xwîna hanê ka çi bi ser xistine? Îro em dibînin rejîma Esed li Qamişlo û deverê dî rûniştiyê ew deverê rêberber dike. Îro muxaberatê Sûrî, yanî leşkerê Sûrî îro hemil devera xwe ne. PYD destê xwe danî ser ekta Kurdî, yanî wekîlê rejîmê di vê mesela han de. Ew mesela Kurdî dimeşîne. Projeya vê partiyê a siyasî. Qet tune yî. Tu part yanî tiştê ku ana dayî xuyakirin eqd siyasî bi nizam ev belgeyek derxistine dibêjin qanûn heyî dibê destûr cem heyî lê wa wa tiştê han ew bi xwe hurmetê ji wa wa kaxezê xwe nagire. Yanî gava Kurda xortê Kurda tu ji kolana deh wa digire. Ka di yasaya te tu bi xwe de a te ku qerara te derxistî ew tune ye. Ev xortê Kurda ku te waşandiyê min bi cudeverê dî û bi sedan ji wa hatine kuştin. Gerek tu tawanbar bi bi kuştina xortê Kurda. Gerek tu tawanbar bi ev. Kak Hesen wek em zanin projeya vê rêveberatiyê heye li ser bingeha biratiya gelan ava dibe. Li ser wî esasî jî em dibînin di rêveberatiyê hem Ereb hene hem Siryan hene hem pêkhatên deverê tev beşdar in di rêvebirinê de. Girtina xortan jî li gor yasayekê ya rêveberatiyê ye ku ji bo em bêjin berevaniya ya ya kesatî li Rojavayê Kurdistanê tê birêvebirin. Lê di vê proyekta hanê de a biratiya gela û ew xwe proyektik xeyalî tiştik jê tune yanî vê proyekta hanê ka Kurd kanî? Ma Kurd jî ne birê Kurdan e. Ma gava ku ala Kurda dişewitîn, gava tu Kurda digire, gava tu Kurda sergon dike, gava tu nahêle rojnamevanê Kurd û Kurd derbas bin devera xwe, gava got nahêle tu terorê dixi zikê Kurda di heyat Ewropa û di deverê dî di Kurdistanê tu nahêle ku ku raya xwe bînin ziman. Ma ma Kurd jî ne ne milet in, ma Kurd jî ne birê te ne. Çima tê wa kesê dî têxi nav xwe de tu ê bibi şirîkê proyektê proyektek ku ku bi sedhezara Kurd ji ber dibaz didin, çima tu Kurda nake şirîkê wê proyekta hanê? Lê Ev tiştê han ji vê partiyê tê xwestin ku îro yanî ew proyektê Mihemed Tulb Hilal cî bi cî bîne û bi rastî gelekî. Belê mêvanê berî te jî her behsa vê projeyê kir, projeya valakirinê ku Hizba Beis dixwest ser dirêjiya 40 salî wê deverê ava bike, ez berê xwe bidim Qamişlo xet jî dirû tê em tirsin bi yekcarî qut bibe Kak Talal ez xwazim wê yekê bi zelal bike ev kesên ku ev qasa şehîd Rojavayê Kurdistanê hatê dan got te behs kir malek tune ku şehîdek tê tune bi bi taybet xortên ciwanên şoreşger ev kesên ku wek ku mêvanê menî Almanya dibêje hatine kuştin di ber çi de ti projeyek wanî siyasî zelal tune. Bi rastî ez mero mat dimînî yanî dema ku yekî wekî xwe dibînî rewşenbîr bi rastî niza kê wî wekilandî ya kê wî fewidandî bi berdevkê gelê Rojavayê Kurdistan. Ez fêm bikim rewşenbîrî ya siyasetmedar ez fêm bikim nîqaşa me bibe ser astê kesayetî şexsî naverok yan jî em fikre bêtir nîqaş dikin. Ew behsa tiştekî dike ya jî projeyekê dike heger tu dengê min dike Kak Talal. Em dixwazin tu jî bersiva bersiva gotinî wî na bi xwe xwe bide. Kak Talal ka ger tu dengê min dike. Ez bêjim xeleleke deng de heyî Kak Talal dengê min nake. Dijminayî şerê PYD bike û hemû kesî pêv girê di xwîna gelê me û xwîna xortê Kak Talal, tu dengê min dike ji kerema xwe re. Ez xwazim te bersiva naveroka gotinên Kak Hisên Çelebî bide. Tu ne êrîşî şexsiya wî, kesatiya wî bike. Heger tu dengê min dike Kak Talal. Kak Hisên û ene kesê bên kerem bikin û em ê piştgirtiya wan bikin bera biryarek siyasî bera kerem bike bê Rojavayê Kurdistan û ez ê bi xwe herim pêşiya wî bera kerem bike bê Rejîma Be's û Beşar Esed û meşrû'ê Teleb Hilal di li Qamişlo bera bê berevaniyê di ber gelê xwe bike û bera kerem bike em ê piştgirtiyayê bikin û ew çar fir'ê emniyê ku di murebbe'a emnî mayê em ê wan derxin. Lê bes yek ji derve yê û dema ser Facebookê dinere û dibê wela nenûkê Beşar Esed in û procakî netewî tê tine bera kerem bike mane bi bi dehê sala partiyê me yê siyasî di çar oda di zimanê kurdî tedrîs kir niha em dibistanê kurdî ava dikin. Niha em cam'a ava dikin. Niha em bingeha Kurdistanê ava dikin. Niha em xaka xwe diparêzin. Niha em Rojavayê Kurdistan perçakê herî giring di Kurdistanê de em ava dikin. Niha zimanê me, çanda me ku hemû tiştê me em di vî projeyê em dixwazin projeya xwe em bi ser xin yek ku li piş Avê mezin e li wê dekê dixwaze vî projeya hanê xwe ser serê me bike welatparêz bera kerem bike Kak Helal tu dengê min dike ez xwazim wê pirsê ji te bikim ji bo bêtir tu helwestê xwe bi zelalî bide xuyanî kirin Kak Telal. Kak Telal ana bi vî awayî em ti fêdê ji gotinayê te nabînin Kak Telal heger tu dengê min dike ji kerema xwe re tu dengê min dike Kak Telal. A kerem bik. Ev çend carî ez pirs dikim, tu nahêle pirsa min bi zelalî were bihîstin. Gotinê te jî bi zelalî nayên bihîstin. Ji ber ku em fêdê bêtir ji demê bimînin, ez hêvî dikim bêtir em pabendî naveroka gotinê bibin. Hisên Çelebî ji Elmanya got axive, gotinekê dibêje, em ne behsa şexsiya wî nabikin, em behsa gotinê wî nabikin. Min xwest ez wê yekê careke din ji kerema xwe re bi hûrî bi hêminî ti bersiva min bide. Ew kesên ku li Minbic û Reqa tên kuştin di ber çi de tên kuştin? Di demekê de ku rejîm li Qamişlo hukm dike li gor gotina Çelebî. Niha leşgerê Emerîkî li Efxanistan çi dikin? Leşgerê Emerîkî li Rojavayê Kurdistan çi dikin Sûrî? Ne ji bo Lê Emerîka dewleta wa heye. Welatparêz welatê xwe û hemwelatê xwe di dilwê dike dema ku xortê me dirin reqa req Xerabiya hêlên yên înternetê ez hêvî dikim carek dibe girêdan kak Hesen. Ji bo parastina ew deverên ku îro parastîne, siyaseta xeta sêyem ya ku ji 2011 de ev partiya hanê meşandiye serkeftî bû di parastina Kurdistana Rojava. Delail jî amaje ew in yan jî belge ew in ku deverê me wek Hims û Helebê nehatine topbarankirin. Ev alî mecbûr e li her derekê teror hebe, DAIŞ hebe, rêxistinên tundrew hebe, şerê nabike. Bi rastî çîrokek gelekî ecêb em dibihîzin. Yanî roja ku te nav xwe, mala xwe ji rejîmê paqij nekirî, hîn rejîm destê wê devera te de yî, tu dibêje ez ê herim nizanim xwîdekê ji DAIŞ paqij bikim. Lê bi rastî yanî tiştê ku li devera me çêdibe ji 4-5 sal e heya ana cê ecêb yanî meriv dibîne ecêmayî bi rastî. Tir yanî bala her însan dikişînî gava yekî wilo xweşik lê binere li meselê Yani xuya ye mesele ku ev partiya han tu berjewendiyê wê di wir de tune ne. Roja ku çû destê xwe danî ser Menbic, piştî çend roja Tirka ku tê derkeve Emerîka ji war ku tê derkeve, gotin van derketin û ew sedan ew xortê Kurda ku hatin kuştin heme xwîna wa bêsebeb çû bi rastî. Û Menbic bi xwe dan dan îdara ge destê rejîmê tê dirêj. Ev di dixuyakirin ku rejîm piştgiriya vê partiyê dike û bi rastî piştgiriya yê dike û projektê rejîmê tîne destê rejîmê datîne ji dêra rejîmê destê xwe datîne ser devê. Amerîka gava dibêje Amerîka. Dua nakokiyan de ye Kak Hesen heger em vegerin ser nakokiyên aliyan de wek ku me amaje pê kirin naveroka babeta me ew e navbera van nakokiyan de ala Kurdistanê dikeve dikeve bin pê hûn wek rojnamevan wek çalakvan hûn çawa vê yekê aliyek Dibêje ene kesê em bêjin vê alê istiglal dike, simpula Kurdî istiglal dike. Aliyê beramber jî bêrêziyê li beramberê dike. Bes derfetê bide me ez vê vegerim mêvanê te vegerê ez jî vê bêjim yanî bi rastî ez xwe dimeselînim kesî ez nehilbijartime lê mêvanê te jî ku îro desthilatekî û kesî wî jî nehilbijartiye. Ew bi xwe partiya PD çend partiyê wek awîna piçûçik li gor xwe dane hev du û kirine wek El-Cebhe El-Weteniye Teqedumê. Em vegerin naverokê Kak Hisên ji bo ku em ji babeta xwe teqîma te ji bo mesela alê û beyannama Serokatiya Herêma Kurdistanê derbarê alê. Bi rastî wek em bi kurdî dibêjin xuyay yanî kêr giyayê hestî heya Serokê Herêma Kurdistanê bi xwe îro ser ala Kurdistanê diştexile. Hezara bi sedhezaran Kurd di bin siya vê alê de hatin kuştin, şehîd çûne. Beriya ana jî gavek partiya PYD hicûmî vê alê kir li Girkêlekê, dîsa ev agirkujik birin wir û bi avê hewl dan ku wê alê bidin erdê lê miletê me li Girkêlekê li ber xwe da û ew al bilind bilind hilda. Li Amûdê jî ev mesele çêbû, mudaxila Serokê Kurdistanê dide xuyakirin ku mesele giyayê astik yanî gelekî dûr Ev partiya han zêdî sînorê xwe derbas kiriye û xuyayê bêdengî nema beremberî vê partiyê dibe. Rewşenbîrê Kurd jî ana zor 10,000 zêdî 10,000 rewşenbîr û çalakvanê Kurd beyannamek derxistine behsa kiryarê PYD dikin ji wan wa kiryara jî ev destdirêjiya xelkê û revandina xorta û çalakvana û siyasetmedara ji cerdê. Lê ez vegerim li ala Kurdistanê mesela ala Kurdistanê dijminaya vê partiyê Bi vê alê re dixuya kirin ku ew dijminê projekta kurdî ji ber ev ala han projekta kurdî, projekta Kurdistanê tiştê hemû kurda li her çar perçê Kurdistanê û dervî Kurdistanê de hev ev ala hanê yê hemû kurd ser vê alê yek in. Ev partiya hanê gava ku li vê alê dixe li dilê her kurdîkî dixe û dibêje projekta kurdî tune û bi rastî di navê vê partiyê, di navê desthilata wê de, di navê ewê de Ti navê kurdîtiyê tune yê, di rêveberê ti navê kurdîtiyê tê tune yê. Ji bo wilo dixwaze tiştê ku ji Kurdan mayê ev e. Mesela ziman bi rastî zimanek îro tê ew dike. Ev ne babeta me ye ziman carekê din em ê ser biaxivin kak Hisên dem bêtir tune me vegerin Qamişlo ji ber ku demê me nemaye. Kak Talal ez ê bêtir derfetê bidim te ji bo got bersivê bide çend car qut bû. Ez xwazim wê yekê zanibim yanî ew felsefa ku Rojavayê Kurdistanê îro li ser radibe û kanton û ev ezmûnên ku tu dibêjî serkeftî nêzîk bibe hemî were pêkanîn li ser esasê biratiya gelan pêk tê di demekê de hûn nikarin pêşwazî li alekê bikin ala Kurdistanê ku beşek mezin wek ala xwe ya fermî didin naskirin. Ez dixwazim bêjim yanî ala Herêma Kurdistanê ji xwe cê îhtîramê yî û her kes ev alaya di dilî de yî lê bi rastî wexta gam divê al di dilê me de yî nayê wetayê gel ser xanê xwe deynim yanî ez Kurd im. Bera bê kerem kin bi rastî partiyên di nav tevdemê de partiyên ji dervî tevdemê partiyên êgo alîkerê tevdemê êgo di nav rêveberiyê de bera bên kerem kir helêk navenda wan ala Herêma Kurdistana Iraqê danî û li ser navenda wan jî ala Herêma Kurdistana Iraq û ji bo ez isbat bikim ji wir jî navendê partiyê me êgo li Herêma Kurdistana Iraqê nûnertiya me heye ala partiyê heye û ala Herêma ala Herêma Kurdistana Iraqê jî kêleka wê ye. Bera herkêk nekeve van bazara de û ala ala Herêma Kurdistana Iraqê nexe bazara û bi atîfa milet nelîze. Ji ber ez îro li Amûdê bûm, ala Herêma Kurdistana Iraqê li ser navenda Enekesê bû kes nêzîkê nebû û ew sûretê hatî belakirin ne rast e. Ez va ji xwe re tekîd dikim. Lê bes ez dixwazim tiştekî ji we re bêjim ev malûmat bera ji we re be û bera ji Hisên re be û bera ji Enekesê re be. Ev al bi tenê temsîla perçeyeke Kurdistanê dike yan jî temsîla gelê Kurd dike? Belê. Çawa kere bik bes bo dubare. Tu dibîne bateyeke din ev ala Kurda tu dibîne yan jî ala Herêma Kurdistanê ye? Niha bi rengekî ge ez qanûnî lê binerim ala Herêma Kurdistana Iraqê ye. Lê bes ez wekî Kurd lê binerim yanî wekî meselak atifî Kurdistanî ala Kurdistanê va ya. Eva ya niha got meselê qanûnî şiklek û meselê Belê, atifî daxistina şiklek e. wê na Ez tu dixwazim ser şermezar dike tekîd kak bikim Talal. yanî. Niha çima Daxistina wê na çima û şewitandina wê na çima li gor ENKS'ê tu şermezar dike. Ji ber serokatiya herêmê niha beyannameyeka bera ji ber taybet kerem derbarê bike vê yekê derxistiye. Bes ji kerema te re bes derfetê bidime. Kerem bik bi kurtî ji kerema xwe ji ber deng nemaye, dem nemaye. Em dixwazin derbarê vê alê tu şermezar dike daxistina vê alê û şewitandina wê na di demekê de serokatiya herêmê beyannameyekê derbarê vê yekê derxistî û şermezar kirî. Bi kurtî ji kerema xwe kak Talal. Niha Ez ez dibêjim mesela daxistina alê û şewatayê ne rast e. Ev dixwazin ne min dixwest ez tiştekî bêjim te min qut kir. Belê, kerem Û ez bawer nakim cenabê serok Mesûd Berzanî beyanamakê derxê ji bo vê meselê ji ber cenabê serok ji wilo mestir e. Ez di enekesê de bûm çar cara me me cenabê serok dît û ji me û enekesê zanî bê cenabê serok çi ji me xwest wek enekesê. Belê, lê beyaname derket. Ne li cem min e. Lê bes ez bawer nakim gi serok wek vê nameyê derxe. Ya di dua jî bera Beyaname di malpera fermî serokatê de hatiye belakirin. Kak Talal, çawa tu dibêjî ku dernexistiye? Ê me ez li cem me wek cenabê serok nas dikim ez bawer nakim ev na ev ev rîsale ji cenabê serok e. Ez ji te bi rastî bêjim. Lê bes ji ber niha geftûgoyê di navêna TEV-DEM'ê û Partiya Demokratî Kurdistanê ya Herêma Kurdistana Iraqê heye û lihevkirinek wê çê bibe û daxwaz ji enekesê kirin gotine her mesela xwe safî bikin Wan gotî em ê kongrê xwe teecîl bikin heta em karibin vê meselê safî bikin. Ji wan xwestinên nêzîkî rêveberiya xweserî û nêzîkî projeya federaliyê be. Û ji wan gotî ku hûn nêzîk nebin em Belê, hemû dema me pêwendiya nema ji wan kak qut dikin. Talal. Ji ber wilo hinek partiyê di nav tevdemê de, di nav enekesê de ne, dixwazin şar'ê, dixwazin fitneyekê çêke ji bo ev îtîfaq bi serî neçe. Gelekî spas Talal Mihemed peyvdarê Tevgera Civaka Demokrat tevdem ji Qamişlo tu digel me de û spas ji bo Hisên Çelebî ji Elmanya bi riya Skypeê hûn digel me de bûn. Gelekî spas ji bo ku heya niha hûn digel me de bûn. Spas bînerên hêja heya niha jî ku heta niha hûn bîner û bîserê me bûn. Spas.